Peydarê vî zimanî ne. Ev zimanê ku di rojên tarî de em parastine, wekû nasname, wekû netew em hiştine, li hember pêlên dagirkeriyê, nijadperestiyê, bişaftinê bi xurtî di ber xwe daye û ta roja îro di ber xwe daye. Ji ber em dibînin di her şahiyekê de, di her pêşketinekê de ev pêşketin û gavên ku em davêjin hemî em ji bîr nekin bi say û emek û xwîna van şehîd û pekrewanan e. Li hemû mamosteyên ku kedek mezin dane îro zarokê me fêrî ziman dikin. Her wiha li malbatê şehîdan, şehîdên ku îro bi keda wan em gîhane vê astê, dîsa em pîroz dikin li mamosteyê mezin, xwediyê felsefa netewa demokratîk li Rêber Apo em pîroz dikin. 15 Gulana 1932 Celadetê Bedirxan yê ku 26 meha Cotanê Nîsanê 1893 ji dayik bû, piştî ked, xebat, têkoşîn, ger, penaberî, sorgûnkirin ew û malbatê xwe ku ji ber neyarên gelên Kurdî ku dixwestin Di rêya bişaftin û çewisandina zimanê wan re wan dûr bikin, wan bibişêvin, wan dûr dixistin. Tev wan nîr û hokerên zor û zehmet. Dayê ziman şêrîn e, dayê ji bo min mizgîn e. Dayê ziman şêrîn e, dayê ji bo min mizgîn e. Dayê ji bo min hebûn e, dayê ziman şêrîn e. Amine, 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 amine. Namazeyemiz naxwazin. Em keçikên Kurdistanî ne. Rojekê ji rojan desthilatdarî kor, şowonîst, zikreş li van dera hukm dikir. Kesê zarokekî ku bi zimanê dayika xwe bipeyivya hem uqûbê lêxistin jî yan jî ew rezîl dikirin. Di baweriya min de ew mamostê ku Xwedê giravî perwerda ziman û mamosteyê kiriye ku zarokekî hukm dikir ya ew zarok tûwek didaye ji bo zimanê wî cerîme û tawana herî mezin di baweriya min de. Yekemîn şehîda Kurdî jin. Leyla Qasim, Şehîda Leyla Qasim. Pîroz be mamoste.